شورشگرتی جی کارێکی زۆرە لێ گەر کارمانجا me azadî be wê demê şoreşgertî dibe karê herî binirx û biwate. Ez dizanim dereng mam ji ber vê dilê min nerahet e. Xweziya min bikir bi te baştir nas kiriba. Yılmaz abi, matem nas nekire zîlana. Uşka şeytan duke. Te ji bo xeyalên xwe davêrî, ez jî ji bo te. Sana her govekî tên êştkeve. Ger pêvîz bike, ji bo rûmeta xwe me canê xwe bikî mertan. Lêbel em serî natewênî. Me neçar ber bi şer vedibe. Dijmin amadekariyên mezin kiriye. Bê ku her milî de êriş bike. Amalî şager. Em mümkün te wiyan nîşengah zilama. Bir şu hataya xapandinê nemoye. Hadi oğlum, ilerleyin. Aman, tam! Oğlum bana ne? Şerê cîhanê yekemîn de heyan ha. Vê emîvarê şîletek ha nedî. Videoyek dilê attê de nedî. Şunu kafanıza sokun artık. Apucular teslim olmaz. Yakıp yıktığınız her bir evin taşı, siz faşistlerin nazar taşı olana kadar da ölmez. Dorpê cêbik eleşin nûr derkeve. Ji her kesê re behsa şehîdên Sûriyê bike. Behsa berxwedana Sûriyê bike.